Xwişk û birayên ezîz û berketî, wek hûn jî dizanin zimanê kurdî zimanekî gelek hêja ye, gelek dewlemend e, lê sed heyf û mixabin bêxweyî maye. Xasma di demên dawî de di bin tesîra zimanên cuda de maye. Divê em jî hay jê hebin peyvên xwe bi xwe bi kar bînin. Da ew peyvên me, ew sözcükên me, ew kelîme winda nebin. Di vê vîdeoyê de ez ê peyvên ku em bi kar tînin û yên divê em bi kar bînin deynim ber hev. Hêvîdar im hûn bibin aboneyê vê kanalê û vê vîdeoyê di rûpelên xwe de parve bikin da bêhtir jê were îstîfadekirin. Ne abla, Xuçe, heke, et. Xuç, hek, et pêşberê ablayê dibe. Ne abî, kek. Ne acîl, tengof. Ne adaş, hemnov. Ne aday, ne namzed, berendam. Ne adil, dadmend. Ne adliye, dadxane, dadgeh. Ne exlaq, sinc. Ne aîle, malbat, xêzan. Ne aîle reîsî, malxwê malê. Ne ajan, sîxur. Ne albay, serheng. Ne alim, zanyar. Ne alîcenab, camêr. Ne alternatîf, bijêrk. Ne altgeçit, jêrbuhêrk. Ne amac, meqsed, mebest. Ne anemî, kêmxwînî. Ne angarya, suxre. Ne anket, rapirsî. Ne anonîm, gelêrî. Ne ansizin, ji nişka ve. Ne aqîde, bawerî. Ne aqîbet, serencam. Ne eqreba, xizm, lêzim. Ne aşçî, aşpêj, xwarinpêj. Ne aşiq, evîndar. Ne atasözî, gotinên pêşiyan. Ne behr, derya. Ne cum'e, în. Ne cumhuriyet, komar. Ne cumle, hevok. Ne çîçek, kulîlk. Ne çîzgî, xêz, xet. Ne de'wa, doz. Ne deyîm, biwêj. Ne doktor, bijîşk. Ne eceba, gelo. Ne ecele, lez. Ne ecemî, xeşîm. Ne ecêb, zehî. Ne adalet, dad, dadmendî. Ne adres, navnîşan. Ne eczexane, dermanxane. Ne ehmeq, debeng. Ne eleqe, pêwendî. Ne emeklî, xanenişîn, malnişîn. Ne emîr, ferman. Ne eşq, evîn. Ne axşab, depîn. Ne feqîr, xîzan. Ne fesad, ewan. Ne fesadî, ewanî. Ne fikir, raman. Ne fiqra, pêkenîn. Ne gömlek, kiras, îşlîk. Ne genç, xort, ciwan. Ne hakim, dadwer. Ne hala, metê, met. Ne hediye, diyarî. Ne helalkirin, fêhlkirin. Ne hemam, serşûk. Ne hepis, zîndan, girtîgeh. Ne herf, tîp. Ne hîkaye, çêrok. Ne îlac, derman. Ne însan, mirov. Ne îşçî, pale, karker. Ne îzîn, destûr. Ne kelîme, peyv. Ne kitêb, pirtûk. Ne lehd, yekşem. Ne lîsan, ziman. Ne meaş, mehanî, mûçe. Ne mihebet, hezkirin. Ne mekteb, dibistan. Ne mektûb, name. Ne memûr, karmend, fermanber. Ne mendîl, desmol, ne mexbere, cebane, goristan, ne muelim, mamoste, ne resim, wêne, ne qatil, kujer, bikuj, ne qelb, dil, ne sebt, şemî, ne sebze, zerzewat, ne sawcî, dozger, ne sihet, ne saxlix, tenduristî, ne sinif, pol, ne sitme, ta, ne şet, çem, ne şiîr, helbest, ne tabût, darbest, ne taziye, şîn, ne telebe, xwendekar, ne tenezul, lixwegirtin, ne teyze, xalet, ne tirb, gor, ne tuwalet, qedemgeh, ne xeber, nûçe, ne xerîb, ne yabancî, biyanî, ne yazûx, yaziq, xebînet, heyf, ne yenge, jinbira, jinmam, jinxal, ne zewincandin, şûkirin, ne zulf, bisk. Bi vî awayî dîsa em guhîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.